Bismillahirrahmanirrahim. Kurd. Kurdîtî. Gelo weke kê? Pêşeşa partiyê Kurda hene. Rêxistinê Kurda hene. Em weke Talebanî bin, yê dibê goyê ku ne Talebanî bê, ne ji me bê ew ê dî xayîn e. Ew ê dî Berzanîtî dibê ku ne Berzanî bê xayîn e, ne Kurd e. Ew ê dî dibê Ocalanî ne, ne Ocalanî bê ew xayîn e. Li gorî kê em ê bibine Kurd? Ê kê ji we Kurd e? Hemû kes ji we dibêje dibê ku ne ji rêxistina min û partiya min bê ew dijmin e û xayîn e û neyarê Kurda ye. Hûn tev jî xeyrê qanûnê Allah Teala hûn qanûn û nîzama qebûl dikin. Hûn tev jî ilmanî û layiqliq in û demokrasî ne. Yanî demokrasî ne ku tiştekî qenc e. Demokrasî hakimiyetê ku ji Allah disênin dikine destê milet de. Ya we hemû jî weke hev e. Hûn hemû yek in. Ferqa we jev nîne. Ku Kurdek bixwaze bibe Kurd jî, Kurdekî qenc, bila bi Îslamê ve girêdayî be, bi Quranê ve girêdayî be, Îslam dibêje zimanê we, rengê we newekhebûn ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Min we kiriye şube şube, qebîle bi qebîle ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Ava hingî wê bi zimanê xwe ve girêdayî be. Kurdek Bi vê ayetê wê bi zimanê xwe kurdîtî ve girêdayî bê, wê di mala xwe de bi zarokê xwe re bi kurdî xeber dê. Tirkek jî ku bawerî bi Quran û Îslamê bêne ew jî di mala xwe de wê bi zarokê xwe re bi tirkî şitexilê. Wê nehêlê ku ew zimanê tirkî winda bibê. Ereb jî, îngilîz jî, fransiz jî ferq nake. Êdî gel însana xwe nexapênin. Însan ne weke xwe nekine serok û mezin ji xwe re û gelî kurdan. Tê ji xwe re baş zanibin. Ez jê bawermend re dibêjim. Heke hûn misliman in, baweriyê bi Quranê hûn tênin, Quran dibêje dibê Yehûdî û Filih ti carî xêra we naxwazin. Wan nekine serok û mezinê xwe. Dibê heger hûn wan bikine serok û mezinê xwe, wê fitne li ser wê erdê çêbê û wê fesadîka mezin wê çêbê. Îro Rojhilata Navîn nav 100-150 sala got vê fitne û fesadî û nexweşiyê de ya, a bi sebeb got Ewil Tirka û Ereba çûn dev ji Quranê berdan û pey qanûnê Ewropa û Amerîka û Îsraîl ketin xwe kirine bin natwa wana de qanûnê wan anîn wa kirine serok û mezinê xwe û herî dawî dî Kurda jî weke wa kir li pey riya wa û layiqliqê û ilmanî û komunîstiyê sosyalîstiyê çûn mêzin Allah Teala bi sed 150 sale bê çi tênê serê me. Eger em bixwazin ku Allah Teala li me werê rehmê, divê ku em dîsa li kîtaba xwe vegerin, li dînê xwe Îslamê vegerin, naxwe wê xirabtir werê serê me.